خەم و خەیالێ تە ئەز ڕەڤاندم چۆل و بێلانە تە ئەز گەڕاندم ji ber tesûtim te ez pijandim bayê evîn yar te ez hejandim Emerê Lelê helbestvan û hozanvan Xwedê dayê gundê Qeserdela di sala 1950 de ji dayîk bûye wekû gelek milletê xwe penaber bûye û li gelek şûnwara gerrehaye dawî li gundê Zixatê herêma Dêrikê niştecî bûye Di şeşê heyva 11 de çû ber dilovaniya Xwedê û li bajarê Dêrikê bi xakê hate spartin li şûn xwe de 5 dîwanê çapkirî hiştin û 3 dîwanê destxetî li benda çapê ne Komîta Amadekar ya Helbesta Kurdî salvegera Emerê Lelê li bajarê Dêrikê zindû kir û berekek mezin ji helbestvan û siyasetmedar û rêxistinên civata sivîl amade bûn. Helbesta Kurdî medî ji arkê me ke ev helbestvan û rewşetîrê têgihiştî ke piştî 5 sala koçber bû em nû vejîn dikirin û tê bikirînin ji milletê xwe re ev kesê hemekî çawa wêje û huner û karê Kurdiyetî le xizmet û xebat kiriye. Keça Emerê Lelê di bîrhatina ku wiha nexweş de jî ku bîrhatina mirinê ye lê keyfxweşiya xwe anî ziman û spasiya milletê xwe kir û hêviya ku guhdan bi saxa were kirin di jiyanê de. Spasiya vî milletê dikim milletê Kurd milletek hêja ye wezgelek spasiya wa dikim hecî hatî pêdê amade bîn sersera û ser çava hatî em hêvîne yanî ev karê hinê nebes ser مثلا مرنا کسان ده افتشت ورد چیکرن لی سر ساخیا و قیمت واد وری داین و اف شبیر و اف هلبست و اف تش سر ورد چیکرن هلبستوانه بناو دنگ لوری تلداری پشتی گهدانا ویج خوندنا گلک هلبستا دوی بیرهاتنه ده داخویا کرن گرک هلبستوان بخونه و فیری هلبستا راز ببه هلبست بخوا هینکی ویجیه هینکی توروانیه گرینگه کمروه هلبستوان فیری وی هینی ببه اگر فیری وی هینی نبه و قفیری نویساندنا هلبست هینکی di çerçovekî rast û dirêz de ew nabe helbezvan gelekî pêş de jî naşe. Vê salvegerê de helbestvan loriyê tildarî hate xelatkirin ji layê Komîta Amadekar ya Mihrecana Helbesta Kurdî wekû xelata Mihrecanê li ser ked û karê wî û xizmeta wî ji tore û wêjeya Kurdî re. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark